Êvara we baş be ji bajarê Kobanê. Em niha li taxek ji taxên bajarê Kobanê ne ku ev bûye 22 roj in tiştek derbasî bajarê Kobanê nabe. Ne av û ne jî pêwîstiyên jiyanî her wiha derman û şîrên zarokan. Lê em dibînin ku tevgera xelkê hîna heye. Xelk dixwaze çi tiştê li cem wan heyî dikanên xwe ango firoşgehê xwe vekin û debara xwe pê bikin. Lê doh êvarî kehrebe hat, li hin kolanan niha kehrebe hatiye dayîn û hin kolan jî hîna heta niha tarî ne. Desteya Enerjiyê gelek hewldanê xwe çêbûn ta ku ev kehrebe gihîşte bajar û em dibînin ku niha jî li hin taxan, taxên Kobanê kehrebe heye. Xelk li bende ye ku ev dorpêç bi ser bajarê Kobanê bê rakirin ji ber ku ev 22 roj in bajar bê av e, bê şebeke ye. Hemû pêwîstiyên jiyanî li vê derê qut in. Bajarê Kobanê pêwîstiya xwe bi vekirina vê dorpêçê heye ji ber ku niha werza duyemîn e ya xwendinê gelek kes bê xwendin mane. Derdora 72,000 zarok bê xwendin in. Derdora 600,000 kes ji xelkê Kobanî û koçber li vê derê jiyan dikin bi zehmetiyên pir mezin, bi dorpêça herî xort li ser vê xelkê. Niha em ê derbasî cem xelkê bibin. Hin kes hene firoşgehê xwe vekirine bi derfetên herî kêm, çi ku li cem wan hebe ji bona ku xelk nekeve tengasiyê firoşgehê xwe vedikin. Li vê derê ard gelekî kêm e. Em derbasî cem bin ka wê heta kengî nanê semûn hazir dike. Merheba ji te re. Cemal selam. Va 22 roj in dorpêç dewam dike. Ev ard yê wey berê bû, niha hûn pitir yan tînin yan naynin. Çiqas bandor li karê we kiriye? Walla texsîre pir me kiriye. Em roja sebê heta êvarê 5-6 kîlo kehke, kilor û semûn em çêdikin. Êva 22 rojan dexsa me zêde bû. Em ne tenê mazotê me berê 6 hezarî em dikirî em na 11 hezarî em dikirine. Ê ard ba me kêm e. Ma ê dest me dikirî Bo 22 riya me Hîsarê de bûn, em semûna şixulîn, mesela kulor bûn, kehke bûn, em şixulîn. Bes niha ardê me wela îro du rojan a sibe riya me talî ye. Em ne Kobanê kerbê tenê dixwazin. Ne kerba me ye, ne avekê me ye, ne entenekek me ye. Hîsareke giran e û ser me ye, em her tiştî dixwazin e. Tevî ku derfet kêm in, tevî ku 22 roj in tiştek derbasî bajar nabe, lê xelkê Kobanî hîna heta niha ji bo xizmeta xelkê xwe li ser kar û xebatê xwe ye.